Bajarê petrolê metrolê. Mesele ne tenê petrol e. Ev bajar hindekî jê re dibêjin Elmedîne, hindekî jê re dibêjin Êlih, hindekî jî jê re dibêjin Batman. Ku dibêje Batman e, Batman e, lê bilê gulê, lê bilê gulê, lê lê. Batman e, Batman. Batman warê şêran e. Gera welatê me li bajarê Batmanê ye. Dixwazin ku wextê xwe derbas bikin heta şîvê. Kekê min wextê heta ez nehatibûm xwe dirêj kiribû. Xwe tam dirêj kiribû wiha. Tiştê kamera dît wisa bi ser xwe ve hat. Bi Xwedê rojiya te îro çû. Erê çû car. Deqekî ê. Li malê kêm ez tiştê jê xwestine ku wê düşünceyê de ka wê çi bê malê malê. Çi xwestine jê? Weke bajana xwestine, xeyara xwestine. Ez dibêm qey ev derdê te ye yan na? Yê wî yê. Ev derdê wî ye. Te xwedê wisa nîne? Na eynî wisa ye. Got ez eşya xwestine min vêga min mal bûn. Min hêja lîsta wî dî xiste cêba xwe. Eyne la. Tu çend saet radizê wiha yanî rojî çend saet rojî çend saet razan e? Razan wala min saet çara dirazin heta daha heta 11. Û cê piştin dirazin. Rojiya wisa her kes dikare çar pênc mehan bigire. Em jî Eva çi bû çi ye? Em jî tu çine îş heta nekî. Ha te çi îş e? Îşê te çi ye? Ya em çine înşatê em. Ha te înşatê de dişixulî wala îşê te zehmet e rojiya îşê te giran e. Ez ji gotina xwe qerî. Li wî aliyê siyaset xeber didana, germ bû. Li vê derê çi tê xeber dan? Em siyasetê xeber nadin. Aha. Em ji xwe re Ez bim te kamera dît û tirsiya yan na? Şîva te çi ye îşe? Vallahi nizanim. Çi ye şîva wî? Çi ye şîva wî? Çorbe ye. Şorbe ye. Xwedê ez nizanim. Heya min jî ez qarşî mitbexê nabim. Wextê ku tu ji tu ji malê dernakevî tu siparîşê xwe nadî ya Na nadî? na na hiç tiştê xwe ji xwe nedaye. Ka û mêrê berê. Aynı xebera te Tiştek bêjim navê te çi bû keko? Abdulmenaf. Ez çiqa gotinekî ji te re dibêjim kêfa wî tê. Nizam çi ma yanî. Ya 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 kêfa wî zaf ji te tê ya kerba wî ji te tê. Na na kêfam zaf jê re tê wala. Ha wala. Mêr mêran nas dike bavo. Kêfam jê natan bav nem dirûnişt. Şîva te çi ye? Pekî ew şîva xwe nezanî ê te çi ye? Ya min jî qûşbaşî ye. Qûşbaşî ye. Ha wala baş e. Tu xwedê qûşbaşî ye. Eynî wisa ye. Ê pekî tu gazî mêvanan nakî îro ye? Werin ser çavê xwe. Wallah. Ha wala. Her daim şî. Tu tu ji bişêrî ji qubînê? Na torî bana, eşîr bana, hebis binî ba. Baş ya bişêrî ya. Niker xanê bi xelkê ya. Nanda nîne ye? Ê te dî ewî çiqa xweş tiştê xweş ji bo te got tu çi jê re dibêjî? Dîsa tiştê xweş jê re dibêjî. Ava dî meha Remezan de xêra rojiya te çû kekê Ebdulmenan. Na na raşt e raşt e. Ne? Tu xwedê ne wisa ye? Çiqa kêfa wî ye. Darû nekir ya. Ew qubî ew qubî niye. Tu ji ku yî? Ez torî me. Tu torî. Tamam torî ji ku derê yanî ji Kerboran, ji Midyadê, ji Hezar. Ez ji Bêcirman im. Tu ji Bêcirmanî. Tu seyîdî yan na? Belê. Xwedê me bide xatir înşallah. Tu berî li me bigirî te got ez seyîd im yan na? Na wallah ne. Wallah. Seyîd yan na? Seyîd im. Van salên dawî li Batmanê ev kolana Gulistan ku jê re dibêjin niha hatiye vekirin. Hemû marqeyên yê ku cil û berg û lîbas difiroşin li vê derê ne. Li vê derê her çend formekî modern were xuyakirin jî lê li vê derê dîsa rûniştin bi kurdewarî ye, dîsa sohbet bi kurdewarî ne, dîsa keyf û henek bi kurdewarî ne. Li vê derê jî rûniştîne esnafên me nizanim ka Rewşa wan çaye di meha Remezanê de karûbarê wan baştir e yan ne? Serî de te nas dikin ez benî. Navê min Remezan. Tu di meha Remezan de ji ber ku hatî ji dayik bûyî navê te ji danîne Remezan. Baş e Remezan. Çan e karûbarê we çawa ye? Wala em jî esnaf in dikane me dikare. Xelkê ku derî tu re? Ez ji Gercosî me. Tu ji axaleran î yan ji? Na xwedê nekî ne axale li belê ji Gercosî ez dibêjin axale. Ê ji xwe Kercosî hemû axaler in ne? Divê ku şofêr mehellî be rûniştina wan ne? Na em gerek li pêşiya em rûnin. Got em paş rûne me em ê ji erebe re bêjin bi kibra gerî gerî. Kercosî tune înşallah li vir dengê me ne çewan yan na. Wala. Kercosî. Baş e kekê Remezan ez ê tiştek pirsim ji te. Ew meselekî Kercosî heye dibêjin dibê di dinyayê de maça herî kurt li Kercosê hatiye lîstin rast e yan na? Rast e. Ji ber çi? Ji ber ku top çûye tacê kesî li xwe negirtiye here wî topê bîne û maç xilas bûye ne? Kes neçûye belê eyne wisa. Ji kîja gundê Kercosî? Ji nava Gercosî me. Belê em dizanin ku Kercos rûspiyê me yê hêjayê Seydayê Mele Şêx Mûs ku bi navê xwe yê hemû Kurdistanê wî nas kiriye Seydayê Mele Şêx Mûs ku ez behsa Seydayê Cîgerxwîn dikim ku ew jî ji Hesarê ye ne? Erê eyne Hesarê ye. Hesarê ye? Erê. Erê. Xweşê te çû min behsa hemşeriyê te Belê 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 eyne. Seyda tu jî Kercosî bor kir? Ez Heskîfî me. Heskîfî serçav. Tu Remî yan na? Na na Ereb. Erebê Heskîfî. Hata Erebê Heskîfî. Erebê Heskîfî Kurdî dizanin yan na? Zanin zanin çawa Tirkî jî zanin Kurmancî zanin tevî zimana zanin. Belê. Ew hat hemî jî bejin bilind in û ha. Maşallah tev jî baş in. Îdrîs hem çî kuftefiroşekî bi nav û deng e û hem jî û hem jî ostakî baş e. Yanî hem şovmen e hem jî çî kuftefiroşekî gelekî baş e. Lê qasî ku min ji çî kufta wî û ji rengê çî kufta wî fêm kiriye ez bîr qey qisir e. Qisir e. Xelk gelekî gazinca dike dibê Îdrîs me dixapîne rast e yan na? Xwedê ji we razî be demek tişkî heye. Dibikî rast e. Xapandin tile ne di vê îşê de. Çi heye di nav çî kufta te de? Mesela goşt heye û mesela bûre sîr e. Erê. Pîvaz e. Erê. Baharat e. Û ava zêrê ava zêrê ye. Ava zêrê ye. Ava zêr çi ye? Madem tire çi te dibêjî ava zêrê? Ava zêr. Cemaet lo hakikaten İdris xweş çetke çi köftar yani ez pirsim yani İdris her bijî İdris. Sağ Xwedê ji razî be teşekkür dikim maliya ve. İdris çawa hakikaten İdris qasek ku methê wî dikin baş e yan na? Yani te her şev tê ji İdris distînî yan na? Her gav tê jê distînim. Ê gotin ew rojê kî du heba çî kifta wî xaribû gotin bi jehrê ket bi wan re kir. Na na ew henek e. Wallah. Ew henek e em ji bo wî özel hatine vê gavirê. Te rojî girtiye îro hinekî enerjiya te kêm e. E wallah çek kêm e yani şükür ji Xwedê re Xwedê Teala sabir dide. Yani ji bo nava însanan em çi çêdikim ne boş e hoş e. Xelkê Batmanê çima ji te hez dike Îdrîs? Abi xelkê Batmanê zaf baş e ez ji wan hez dikim. Mesela em hem wat kinînin hem programam seyr dikim. Vêga ez Facebook zedî tabii program dikim. Porsiyona xwe tu bi çiqas difiroşî? Heft û nîva. Heft û nîv. Erzan e yan biha ye? Ê welat gora ku ez didim gera arzan be. Mesela benim hel qewqa de ez ew qad Di meha Remezanê de zêde bûye firotana te yan kêm bûye? Şükür ji Xwedê re baş e. Baş e. Îja niha em ê ji xelkê bipirsin gelo xwişka min ji çî kuftê Îdrîs memnûn bû nizanim wan jî memnûn in ya na. Îdrîs Îdrîs xweş çêdike yan na? Zev xweş çêdike be. Ya kesekî bide nîşanê min ku ne memnûn bû. Ez yekê wisa digerim. Tune ne? Kes tune nim. Belê. Îja piştê şîvê di meha Remezanê de cemaet wiha rûniştine bi tevî hunermend û dengbêj û sazbend û rûspiyên xwe li vê derê maweyên xweş bi hev re derbas dikin li bajarê Êlihê ku dibêjin bajarê Batmanê. Xwediyê mala me Kekê Yilmaz e. Kekê Yilmaz maşallah çav û birî wî ji xwe xweşik in ya Rabbî. Xwedê bistirîne înşallah. Her wisa Kekê Yilmaz yanî Kom kiriye ji Kurdistanê xelkê li vê derê ji ber ku Kurd her ne ku derê jî îlla cîranên wan ji her deverê hene. Du mêvanê me yê li vê derê jî em bijin mamo rûspî ye ji ber ku ew rûspî ye ez herim du kelîme pê re jî bikim mamo tu xelkê Sêrtê yan na yê dihê tu ji ku derê dihê tu ez Zivinga Şikaka. Ha tu ji Zivinga Şikaka. Tu jî îro bi biraderan re rûniştî li vê derê Remezan çawa derbas dibe? Hemî xweşî, însanetî û camêrî ser her tiştî. Wey tu her hebî. Tu jî ji dihêyî, tu mêvanê vê malê yî. Erê tu çi dixwazî bêjî? Em dixwazin wiha bêjin, ji hatina we em pir keyfxweş in. Gelek televîzyonê me hene. Xwezî hemî mîna hewe nava xelqê xwe bigerhana û derd û kul û êş û ewê wa bayîna ziman û hinekî ji xwe re pev milet pev nas bidana naskirinê em hatine hewa pir keyfxweş in û silav û rêz. Spas tu her hebî ştegalî ştegalî bota gelek xweş e. Xwezil bi şêlandina botiyan ne bi gazîkirina xwarina xerziyan tiştekî wisa jî teze kiribû yan na? Vêja kekê kekê Zahir û kekê Çetîn hûn her du jî hunermend in hûn her du jî senetkarên bi nav û deng in maşallah ev meya rewanê hema hema xilas bû êdî me got em ê terqîna wî bixwînin û fathekî li ser Bixwînin û melên Hirç Zahir e û Çetîn e, her du mamostayên hêja ne we we xizmetekî wisa kiriye ku li cîhanê ez pê bawer im ew kesek ku ji vê folklorê fêm dikin niha ji we re hele hele vê meha Remezanê de gelek dua ji we re dikin. Ji ber çi? Ji ber ku wek min got telqîna wî dihate xwendin lê we gîhan dayê. Rast e? Eyn rast e, tu rast dibêjî. Tu gelek bi xêr hatî, ser çava re hatî. Erê em hinêrmend in, lê xizmetkarê weka te jî me re lazim e. Xwedê te serê me kêm nekî. Kerem ke maf mafê we ye, gotin gotina we ye, em ê guh bidine dengê we. Temaşevan Ezîz bi stranekî dîsa yê govendî em ê sohbeta xwe li vir bi dawî bînin. Her wisa ez hatim dawiya vê programê jî di bernameyekî din de bi hêviya hevdîtinekê dinê. Her şad û bextewar bin ez ê bêjim lê keleşo nobedaro kerem ke.